دی بردوامیە دۆرپێچکردن و قەدەغەکردنا دەرکەتنێ ji aliyê ewlehiya Tirkiye ve li ser kolanên bajarê Cizîra Botaniyê Bakurê Kurdistanê de. Sivîlên Cizîra Botan ji beriya nehrojan ve dibin dۆrpêça hêzên ewlehiya Tirkiye de ne û rewşa mirovîtiyê lê pirî zor e ji ber qutkirina elektrîkê û girtina hemîriyên alîkariyê li ser wê. Nişteciyên bajarê Cizîrê li dijî vê qedeğeyê derketin kolanan û çalakî li dijî ewlehiya Tirkiye pêkanîn ku ji aliyê xwe ve hêzên ewlehiyê û polîsên Tirk bi çekan bersiva vê yekê dan. Her wisa li gorî agahiyên ji bajarê Cizîrê ku di dema ku nişteciyên bajêr li dijî terora hikûmeta Tirkiye li taxên Cûdî, Nor û Yafesê derketin kolanan, hêzên ewlehiyê û polîsan çek li dijî wan bikar anîn û di encama vê bûyerê de hejmarek ji welatiyan ku di nav wan de zarok hebûn jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Ji aliyekî din ve jî leşkerên artêşa Tirkiye taxên bajarê Cizîrê bi bombeyan armanc kirin û li taxa Nûrê bombeyek avêtin malekê û agir bi tevahiya malê xistin. Di heman demê de şer û pevçûn taniha di navbera xwepêşandanan û tîmê taybet de berdewam in. Tê zanîn ku ne bi tenê bajarê Cizîra Botan rastî terora hikûmeta AKP tê. Lê wekî wê gelek bajarên Bakurê Kurdistanê ji terora tîmên ewlehiya Tirkiye zirarê dibînin. Her wisa navendên Partiya HDP jî rastî êrîş û şewatê tên. Ji dema ku Tirkiye operasyonên xwe li dijî herêmên Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye, taniha bêtirî 15 zarok bi destê polîs û hêzên ewlehiyê hatine kuştin. Ji aliyê xwe ve parêzvana mafê mirovan Tulay Bîngul diyar kir ku divê kesên ku zarokan dikujin derbasî dadgehan bibin û ew werin cezakirin. Her wisa endama Komisyona Mafê Zarokan a şaxê HDP ya Stenbolê, Xedîce Kalpaklî anî ziman, ku dê ew ê ji bo kuştina zarokan biçin Cizîrê de ku lêkolînan bikin. Beriya 5 salan Recep Tayyip Erdogan şîret li serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed dikir da ku êrişî gelê xwe neke. Lê îro wek çawaxuya dike ku Erdogan bi xwe vê yekê pêktîne û zarokên Kurdan dibin qurbaniyên guleyên artêşa Erdogan. û tiştê belkêş di vê yekê de ew e ku taniha ti kesî şîret li Erdogan nekiriye.